De bibare. De bibare bi qasî bedewbûna mişextiya min. Hejîr û mewîj bibare û şorbûna bayê xwe di tirşbûna bêhnçikandina min de vala neke. Dilê min bi saw e. Ku dîsa asîman peyaleyên tayê ji neqilîskên şoreşa çiçikên te vexwariye. Te bibare. Peyvnameyên xweş bibare û destê min ji xircir û tariyê temîz bike. Şebnem û berbang bibare û serê min ji bêhna sîra bi axa sor bişo. Tîr û xedeng bibare û dilê min ji zingara guleyan vemale, maç û ronahî bibare û darbestên pakrewanan bi meya azadiyê av bide. De bibare. De bibare û bi baranê re li hêviya min be. Bi baranê re her tişt xweşik dibe. Dîtina te û ketina wî jî. Tu dixwazî min himêz bikî. Ew dixwaze tariyê li evîna min û te bipêçe. Ez di navbera bêhrîkirina te û tariya wî de giyanê xwe dikim qurbana rokê. Ta ku di ronahiyê de te himêz bikim, di ronahiyê de te maç bikim û bi maça te re şehîd bikevim. Te bibare. De bibare di bendemana te de Ewrê dilê min jî giran dibe. Destê min î gul distirên ji nameyên xunava te re. Mane her tişt nuha li vir û wir bi ahîna dilê min re diponijin. Her tiştek Tiştekî dibêje, dilê min lorandina xwînê ji çira laş re disirê û di derdê destê xwînî de bêhna evîna te dişewite. De bibare. De bibare baraneke sor bibare. Mane kolan sor in, pencere sor in, awr sor in, sibeh sor in. Êvar sor in. Bayê ji hêla te jî tê sor e. Her tiştên welatê min sor dibin. Tev dûrbûna di navbera min û te de û aso bi kenê birîna min ya sor dibişkive, bi şermî Xwe li dilê min digire. Min digot qey tu carî bi zimanê giyan nizane. Dibe ku ev saya sorbûna evîna min be. Û gerdûn hay ji bayê feleka min nîne. Di tîrêjên tiliyê min de diçêre. Ji sorahiya kevalên min pîneyên aliyên xwe av dide. Ta bi ew. Gazinên di dawa avê jî de, di bêhnçikandina min de sor dibin. De bimirin xwînmijno, de bikevin diktatorno, qey we hîna çavên sor nedîne. De bibare stewr û sayî. Bi ser kevalên destê min de bajarên me şewata qirayê ne. Dikuxin di rûyê sibehên me de, sibehên me di sawa tariyê de şil dibin. Helbesta min jî vê sibehê xwe şil kiribû di hundirê min de hêsir, xwîn û tiştin din dipişkiya. Te bibare birînên min tîne. Helke helka leşkeran quncik bi quncik li pey vedenga hundirê min guleyan li sînga minî tazî dibarînin. Pê li serê xewnên min dikin û boçikên Cixareyên xwe di devê birînên min de vedimirînin. Qirçîniya diranên min jî dikujin û zimanê gopê ban dikim azadî li meydanan dar vedikin. De bibare. Gulnameyên xweş bibare û dilê zemînê ji kuştin û talankirinan bi şîrava zeytûnên xwe temîz bike. Leylan û aso bibare û çavên sînoran bi aştiyê Kil bike, berxwedan û serxwebûn bibare û girnijîna ristim û arînan, qeşengiya azad û bêrîvanan û hêviya Helebçe û şervanan di eniya bajaran de biçîne. Gulname. û xunavname bibare û kuştarên xwînî ji deryayan re bi nav bike û raxîne û dîsa pêl û lehiyek nerm bibare dibe ku serên xwînmijan di bin dilopên te de li kevir bikevin. De bibare mij û ax û min di ronahiya dilê xwe de rapêçe. Agir û serma bibare û giyanê min Di perwerdekirina tiliyên xwe de hînî lîskên jiyanê bike. Baraneke naz bibare û darbesta min bi kulîlkên sînga xwe bixemilîne. De bibare xwîn û hêsir. Û dîwarin ji xwînê li ser axa şêrîn bilind bike. Rûbarin ji xwê ji tîbûna birînên me re veke. Wika dilê me taca serê xwe bi yasimîn û qurnefilan xemilandiye û dayikên me rengê kitanên xwe ji eşqa aştî û azadiyê wergirtine. Ev dayikên şehîdan e, kaniyên cih û bihuştê ne. û pakrewan xetîreyên ronahiyê ne li meydanên azadiyê. De bibare miş'il û azadî, gulê û şebnem, Îdrîs û bendewarî, qaşûş û bang, Hemze û Pakîze, Ristim û Çiya, Arîn û Girnijîn bibare bi ser lêvên sînorên di navbera hovîtî û mirovantiyê de bibare, dibe ku sînor binermijin, dibe ku xwîn were navê, dibe ku giyan tev bibin lehî ta ku welat ji ber qolincan derkeve. De bibare rê, de bibare mey, de bibare heyvan, de bibare şoreş, de bibare jiyan.